ئەم کاتەتان باش بەڕێزان، دیارە ئەمڕۆ لە پارێزگای هەڵەبجە و بە تایبەت لە مۆنومێنتی یادگاری هەڵەبجە پێشوازیمان کرد لە هەردوو بەڕێز مەحمود تۆغراڵ و خاتوو مەراڵ داناش کە دوو ئەندام پەرلەمانی هەدەپەن لە پەرلەمانی تورکیا و بەدەر لە کاری ئەندام پەرلەمانی دیارە لە بواری ئیداری و یاساییە کۆمەڵێک کاریکەیان هەیە. ئەمڕۆ هاتوون لە نزیکەوە لە مۆنۆمێنتی هەڵەبجە، لە خەم و ئازارەکانی هەڵەبجە، لەو مەینەتیانەی کە بەسەر خەڵکی کورد و بە تایبەتی خەڵکی هەڵەبجە هاتووە ببینن. دیار و بەشێک لەو شتانەی کە تۆمار کراون لە ناو مۆنۆمێنتا بە چاوی خۆیان بینیان و دوای ئەمەش ڕۆینە سەر مەزاری شەهیدان. بۆیە ئێمە لێرە بە ناوی ئیداری پارێزگای هەڵەبجە و جەنابی محافیز و قایمقامی هەڵەبجە و بەڕێوەبەرایەتی گشتی شەهیدانی هەڵەبجەوە بەخێرهاتنێکی گەرمیان ئەکەین، سوپاسی ئەوەیان ئەکەین کە ئەرکیان کێشاوە و لێرە ئامادەبوون، ئێرەش مایک جێڵم بۆ خۆیان کە ئەگەر وتەیەکیان هەبێ لەسەر سەردانەکەیان جارێکی کە بەخێر بێن. بەلێ ez jî we rêzdarî silav dikim. Bi rastî em Helebçe heta îro tu carî gelê Kurd ji bîr nekir, nayê ji bîr kirin. Ez serî de vê bêjim. Em li Bakur bin jî, li Başûr bin jî, li Rojhilat bin jî, li Rojava bin jî Helebçe, qirkirina Helebçe, qatlîama Helebçe li hemberî hemî gelê Kurd bû. Em vê baş dizanin. Yanî roja ku ev qirkirin, qetlîam pêk hat, em li kû derê bin bira bibin, em bi xwe wê çaxê li Amedê bîn, li Bakur bîn, Dilê me wekî ê vê derê, hevalê me yê vê derê şewitîn, ew tu carî ji mejiyê me derneket. Helebçe rûreşiya dinyayê ye. Herebçe şerma dinyayê ye. Hemî dinya, hemî cîhan ev bombebarankirin, ev kîmyasal bombe avîtin ser jinan, ser zarokan, ser gelan. Lê belê dinyayê bertêk neda. Heta îro jî ev em bawer in heta ku berjewendiya wan tune be va tiştna nabînin. Yanî ez dirêj nakim. Helebçe ciyekî me yî navçeyek me yî gelekî xweş e. Cara yekemîn em tên. Agahî jî dan me. Jin hebûna jina li vê derê ji Edîle Xan heta îroj Me kêfxweş kir. Yanî di rêvebiriyê de, di ew her derê de jin rola xwe dilîze. Ev Helebçe em tenê naxwazin bi bombebarankirinê bê bîra gelan. Ji aliyê din de jî, ji rêxistina xwe de jî, keda xwe de jî bi her awayî gerek em wekhev bifikirin. Bi rastî ez gelekî xemgîn im. Yanî deh sal, çel sal, 88 heta heta îro. Lê belê ez wexta ku geriyam ew dîsa dilê min de, mejiyê min de teze bî. Ev nayê ji bîr kirin, em nahêlin vê ji bîr kirin. Gelê Kurd li hemberî vê qetlîama, siyasetê qetlîamê gerek em hemî destê xwe, dilê xwe, mejiyê xwe bidin hev. Ciyê me li ser dinyayê heye. Cî ciyê me ye, welatê me ye, axa me ye, nasnama me ye, zimanê me ye. Ez vê bêjim bi kurtasî ji bona hevala jî pêşwaziya wan jî gelekî spasdar im.